Gelê Kurd li Sûrî ji sedê sala yan jî bi hezarê sala li vê de jiyan kiriye. Ew û gelê li vê de re bi jiyanek aram bi hev re derbas dikin. Lê em zanin gelê Kurd tim di komkujiya re derbas dibin. Li her çar perçê Kurdistanê ne tenê Rojavayê Kurdistanê. Yanî belkî li Rojava di dîrokê de piranî komkujî pê nehatibûn. Ji ber serhildan çênedibûn. Lê dema ku gelê Kurd serê xwe hilda, bi rastî jî êrîşnî pir mezin bi ser dihat. Yanî di komkujniyê pir mezin derbas bû di vê sedsala dawî de. Em dikarin behsa 2004 bikinîn. Belkî 2004 du tîm bi futbolê lîstin. Di hundirê wê melebê de ku ev her du tîm rast e belkî munafese di orta wan de hebû kî bi ser kev kî bi ser nekeve. Lê di wir de hikûmetê rolek lîst. Rola hikûmetê bi rastî jî ne hew hişkenandina tîmê Kurda bû di wê dera de. Xwest ku fitneyek ku di navbera wan gela de çêbibe bike weke projeyek Kurd û Ereb ku li hember hev bidin sekinandin. Bi rastî jî me gişa bi çavê xwe dî 2004 di êşek pir mezin bû di hundirê wî cihî de ku pevçûnek di navbera gelê Kurd û gelê Ereb de hat çêkirin û li pişta wan jî rejîma Be'es bû ku bi tankê xwe bi guleyê xwe li hember milet sekinî. Bi rastî cihê şermê bû ev ev dîmenê ku hatin dîtin û ku heya aniha jî di mejiyê gelê Kurd de hatiye rismandin ku ti carî nayê jibîrkirin. Ji ber wê jî belkî heya aniha jî gelê Kurd dixwaze ku ku bigihê astekê ew tiştê ku rejîmê tanî serê gelê herêmê ku bê şikenandin ew tişt. Yanî em tev dizanin belkî zêdeyî 30 kesî li wê de hat şehîdxistin. Ev kesê ku hatin şehîdxistin bi destê rejîma Be'es bû. Yanî em nabêjin bi destê gel û gel bû ji ber ku ê ew fitne çêkirin ku ê ew tevhevî li wê li wê rastê çêkirin û xwestin ku milet berra ber hev din. Em heya niha jî em dibêjin bi ser destê rejîmê hatin qetilkirin. Ji ber ku rejîm xwest di wê demê de gelê Kurd û gelê Ereb li hember hev bide sekinandin ta ku komkujî çêbibe rewşnî pir mezin li vê de bên xuyanîkirin. Bi rastî belkî hinekî piştî wan şehadeta hinekî milet jî şiyar bû ji van hawar ji ber ku bi sedê sala bi hev re jiyan kiribûn nedixwest destê wan têkev xwîna hevdu. Rast e belkî şehadet çêbûn jî ku ew rewş hat sekinandin lê dîsa jî rejîm ji ser pişta miletê Kurd venegeriya. Hişt ku miletê Kurd di rewşek aborî di zehmetî derbas bike di wê rewşê de. Di rewşa zehmetbûnê de wek me got ku aboriya gelê Kurd hat şikenandin ketin cîkî teng de koçberî çêbû. Em rastî jî bêjin di wê demê de gelê Kurd gelek koçberî çêbû berê xwe bi Şamê vekirin bi Helebê vekirin li wê de xizmeta me'melê rejîmê dikirin. Ta ku parîka nanê xwe debar bikin zarokê xwe bi jiyan bidin kirin. Yanî bi rastî êşek pir mezin bû bi ser gelê Kurd de hat di wê demê de. Eger belkî di ragihandina de nehat xuyanîkirin belkî jî rejîm negiha hedefa xwe ya armanca xwe yî ku her du mukewina berra ber hev de Kurd û Ereb bike sîraek di vir de ku Kurd û Ereb bi hev kevin ew pêk nehat lê ji alîkî di de karî û pişta gelê Kurd bişkenanda ku Kurd giş koçber kirin piraniya wan ku berê xwe dan Şam û Heleba wek me got. Lê em dikarin bêjin ku ev komkujiyê ku gelê Kurd tê derbas dibin li wir nehat sekinandin. Em tev dizanin di rewşa 2011 de ku şoreşa Sûrî dest pê kir, ew gelê ku êş di hundirî wî de bû, ku ji malê xwe penaber bû ta ku li parîka nanê zarokê xwe biger êşek di dilî wî de bû rastî dîsa vegeriya ser xaka xwe bi rengekî din ê berxwedanî kir. Yanî berxwedaniyek da meşandin zanîbû ku gelê Kurd wê di qirkirinê derbas bibe ji bo wilo jî xwedî li xaka xwe derket, xwedî li xwîna şehîdê xwe yê 12 Adarê derket ku tekoşînek din ê dan meşandin li ser xaka Rojava. Ev tekoşîn bi rastî jî bû mînak ji dinyayê tev der ku gelê Kurd xwedî hêz e, xwedî îrade ye, ne însanekî xerab e, dilê wî paxij e, tim li li xwe jî xwedî derdikeve, li ê derdora xwe jî xwedî derdikeve. Em tev dizanin ku rêveberiya xweser armanca wê ne gelek tenê bû yan jî mukewinek tenê bû. Armanca wê ku wekheviyekê, demokratiyekê, ku edaletekê li ser vê erdê bide meşandin. 14 sal em tev dizanin 14 sal derbas bû di ser gelê herêmê re ku ev 14 salana hêja bûn ku di dîrokê dibê nivîsandin ku gelê vê herêmê bi demokrasî bi hev re jiyan kirin wekhevî parîkek nan heba tev di li hev belav dikirin. Yanî çavê dijmin bar nebû ku ev wekheviya li vê herêmê ku berdewam bibe yan jî bigihê serî yan jî bibe xwedî statoyek li ser vê erdê. Êrîş bi ser de hatin em tev dizanin. Dîsa jî gelê me Kurd di komkujiyar derbas bûn em tev dizanin ku li Şêx Meqsûdê ne dûrî me bû berî çend meha bû. Yanî heya roja îro jî gelê Kurd êşê dikişîne ku hêsîrê me di nav destê dijmin de ne heya roja îro jî ku mufawedata li ser dikin ku teka teka wan berra didin Dilê van dayika îdî agir û pîşo tê de ye. Yanî em bi hêvî ne ku dilê van agira jî van dayika jî ku hinekî sakin bive nas bikin mesîrê zarokê wan çi ye. Bi rastî gelê Kurd em çiqas dibêjin em nikarin heq bidin ku çiqa êş û azar hatin dîtin li ser axa Rojava. Belkî me li pêşiya xwe fire jî kir ta ku miletê dî jî biparêzin, herêmê dî jî biparêzin lê ew jî dîsa ters li me zî virî bi rastî. Yanî em ne poşman in. Lê keda şehîdê me ti carî li erdê namîn. Eger şehîdê me li wê de şehîd ketin ji bo heqiyekê bû, ji bo edaletekê bû, ji bo wekheviyekê bû. Lê dîsa jî em ne poşman in. Ji ber şehîd şehîdê rûmetê ne. Ji bo xwestekekê xwe şehîd xistin. Ji bo jiyanek aram, jiyanek wekhev, ji bo azadiyekê hatin şehîd xistin. Ji bo wilo jî em tim dibêjin belkî Yanî kesê di Sûrî tev di jiyan dikin tev da êş dîtin lê ne wek gelê Kurd bû. Gelê Kurd bi rastî jî him di komkujiyar derbas bûn û heya kêliya îro jî do hêsîrê me hinek hatin berdan heya kêliya îro jî hêsîrê me di nav destê wan de hene şehîdê me di nav destê hikûmeta demkî de hene. Yanî ciyê êş û azarê em çiqas bêjin jî ev kompla ku hat meşandin ji 2014 de heya roja îro li ser serê gelê Kurd tê meşandin. Yanî em em nabên ji 2014 tenê di komplo ser serê gelê Kurd tê meşin. Bi sedê sala hatî meşandin. Gelê Kurd wek me got li her çar perçeyê Kurdistanê temen û bedel gelek dane yanî. Ji bo vê jî berxwedaniya gelê Kurd ku didi meşandin ji heqê wî ji mafê wî yê ku di destûrê de heqê xwe bi dest bixê. Yanî ev êş û azarê ku hatin dîtin di hundirê van sala de bê bê berhem derbas nabe. Gerek netîca wê hebe gelê me li ser piya bin heya deqa dawî jî ku em bigihên hedefa wan şehîdê ku li mel'eba Qamişlo hatin şehîd xistin. Hedefa wan şehîdê ku li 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 kolana ku ku berxwedanî kirin li kolanê Şêx Meqsûd û û Eşrefiyê ku heya kêliya dawî jî di ber xwe dan û teslîm nebûn. Dibê ku gelê Kurd li ser piyê xwe bin heya kêliya dawî jî ku em hedef û ermanca van şehîda bigihînin dawî ji ber ku Hebûn û tinebûna me di van roja de ye, di van kêliya de ye. Yanî gi me tiştek bi dest xist xwe em bi ser ketine û em bi ser ketine jî bi şehîdê xwe, bi keda miletê xwe em ê bi ser kevin.